Derbarê mijarê de ji Şehba û bi rêya telîfonê Arîn Elî, endama Rêveberiya Nexweşxaneya Avrîn beşdarî bultena me dibe. Birêz Arîn dema te baş be. Ji xwe zarokeke çar salî ji ber dorpêçê li Şehba jiyana xwe ji dest daye. Em bêjin hûrgiliyên zêdetir derbarê wefata vê zarokê de di dest we de çi ne? Gelo nexweşiya wê zarokê çi bû? Pêwîstiya wê bi çi dermanan hebû? Tu bi me re parve bikî kerem bike. Dem baş ji bo we û ji bo hemû temaşevanên Rojava. Destpêkê dorpêçê ku hiro Şehba em tê de jiyan dikin hiro bê nêzî 20 roja bûye. Ne dorpêç ne êro hî roj e ê bê çend rojên dawiyê ye. Dorpêç îro 5 sal derbas kirine. Ev herêm di dorpêçekî pir giran re derbas dibe. Êdî vê dawiyê hîn zêdetir girantir bûye. Bi riyê ku herem di bin dorpêçekî pir giran de rewşekî giran derbas dibe. Bi riya ku bendên kontrolê yên hikûmeta Şamê nehêlin di asta yekemîn de derman û her wiha madeyên sotemeniyê derbasî vê heremê bibe, careke din aloziyekî pir mezin di hemû qadên jiyanê de derxistiye. Lê ema di vê dawiyê de rewşa sivîlan yên hev erêm ev kanton bi sedan hezar kes li vê derê jiyan dike, rewşên nexweşiyê derdikevin holê da ku yanî di vê dawiyê de jî weke we jî ragihand zaroka çar salî pêwîstiya wê bi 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 mudexeleyekê lezgîn hebû ku hinekî rewşê wê baş bibe, nexweşiya xwe derbas bike. Keçika çar salî li kampa Serdem dima, di kampa Serdem dima nexweşiyên wê zêdetir bi sermê re girantir bûn. Heyanî ku rakirin tedîr dorpêç pir giran kiriye. Hetanî ku hewldanê malbata wê çêbî rakirin nexweşxaneyên Bajarê Helebê bi riyên sivîl hetayî ku derbas bikin lê keçek jiyana xwe ji dest da. Her wekî din her wekî din rewşa giştî ya gel ê hir û di hundirî kantona Şehbayê de yanî gel di tarîtiyekî nêzî 20 roja bûye kerebe bi carekî nînê jiyan taviziye. Yanî saziyên xizmetê ku hir û kar û xizmetê. Birêz Arîn ger zêdetir em li ser rewşa nexweşxaneya Avrîn rawestin. Niha wek me rakand nûça xwe de tenê beşê destwerdana lezgîn di wê nexweşxaneyê dikar dike. Em dixwazin vê yekê ji we nas bikin ku niha derman li nexweşxaneya Avrîn tê peydakirin û heya çi astê kare destwerdanê bike û xelkê li beşê destwerdana lezgîn derman bike. Weke me jî berê demekî jî me ragihandibû, nexweşxane tenê di rewşê awarte de kar dike, mudexileyên lezgîn tenê pêş pêşwazî dike. Ji ber tune nepeydakirina madeyên di serê madeyên sereke yê ku nexweşxane li ser kar û xebatê xwe jeneratûrên kerebê tê bikaranîn madeyên mazotê ye. Yanî bi temamî nexweşxane bi ser jeneratûrên mazotê kar û xebatê xwe didê meşandin. Divê dewên dawiyê de ji ber tunebûna mazotê Jeneratûr em nikaribin di di hemû dema de were vêxist were pêxistin û kerebe bidin nexweşxaneyê. Her wekî din derman jî yanî em karin bi temamî di nexweşxaneyê de pir kêm mayiye bi temamî em karin bibîn tune ye. Yanî 80% Beşên beşên nexweşxanê me xebatê wê rawestandiye. Belê. Ji ber Niha tunebûna birêz derman Arîn û niha tunebû ji ber dorpêçê û nebûna dermanan zarokeke çar salî jiyana xwe ji dest daye. Wek em dizanin li Şehba bi dehan zarok hene. Hem ji koçberên Efrînî yên li kampa hem li Şehba û bi guhertina em bêjin bi hatina werzê zivistanê re nexweşî bi sermaya zivistanê re hatine. Gelo metirsî li ser çend zarokên di hene? Em em dibên di bi hatina werza zivistanê re ne bes di tenê di nav zaroka de. Bi sedan zarok li vê heremê jiyan dikin, bi sedan zarokên nû ji dayik dibin, rewşê wan di xeteriyê de ye. Rewşê wan pir yanî xeteriyeke mezin jiyan dike. Kesên temenmezin, yên ku nexweşiyên wan û nexweşiyên wan hene, zêdetir bi hatina zivistanê re nexweşiyên wan giran dibin. Êdî nepeydakirina madeyên xwe ku di hundirê xwe de yanî xwe ji ber germ bikin di yanî werza zivistanê li kampa pir giran tê. Ji ber ku çadirên plastîkî ne, çadirên neylon in, zivistan ba Bandorekî pir mezin li ser dike. Yanî ev rewş wisa ber xwe bide, ev rewş tinebûna mazotê xeteriyekî pir mezin hene. Niha di nexweşxaneyê de beşê beşê îneyê heye, beşê zaroka heye. Beşê zaroka yanî em hewl didin bi derfetên pir kêm em bi kar û xebatê wê bimeşînin. Beşê Eynayê em karibin bi derfetên pir kêm bimeşînin. Em yanî beşê ku em emeliyata bi derfetên pir kêm yanî rojane topbarana dewleta Tirk kir û li ser vê heremê heye, rojane birîndarên sivîl de yanî birîndar dikevin di encama topbaranê de. Yanî ev nexweşxane yek tenê ye di hundirî herema Şehba bi giştî de yê ku bê muqabîl sivîlan derman dike, yê ku bê muqabîl xizmetên xwe pêşkêşî vê gelî dike. Careke din xebat sekinandina vê nexweşxaneyê rewşekî pir mirovî giran bi xwe re tîne. Yanî bi sedan Ku zarok hene, îhtiyacê wan bi dermana hene, bi îhtiyacê wan bi xizmetên nexweşxaneyê hene. Sedan mirovên temenmezin hene, pêwîstiya wan, îhtiyacê wan bi xizmetên nexweşxaneyê hene. Êdî ev nexweşxane were rastwe gelo wê çawa bibe, wê rewşekî çawa derkeve, wê rewşekî pir giran derkeve, wê rewşekî qaşo. Kesên ku dibîn em mafê mirova diparêzin, mafê mirova ji tenduristiyê bêtir xetertir heye. Êdî kesek ji mafê xwe yê tenduristiyê yê yê ku tedawî bibînê mehrûm were kirin. Gelo çi maf man em biparêzin? Çi maf man em vê gelî di vê xeteriyê de bêlin? Çi yanî rewşekî giran derdikeve holê, berdewamiya vê rewşê, berdewamiyê vê dorpêçê, berdewamiya tinebûna madeyên lojîstî di heremê de wê bi xwe re yanî ewqas vê rojin roj roj vê rojên niha em jiyan dikin ew çiqas giran e di demê pêş de nebûna madeyên lojîstîk bi taybet derman û mazotê ve wê rewşên girantir di herêma Şehba de bixirahîne, wê sûcên bi derheqê mirovahiyê de werin kirin. Yanî ev dorpêç sûceke yanî em raste rast dibêjin sûceke derheqa mirovahiyê de. Yanî îro bi sedan însan ji mafên xwe têne qutkirin, têne mehrûmkirin. Di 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 demê ku di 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 salên ku yanî rewşa koçberiyê de ev gel bi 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 darê zorê li herêmên xwe derketin, hir û mayîna vê gelî li vi derê tê wateya ku siyasetê ku dijmin li ser vê gelî dimeşînê, siyaseta ku dixwaze vê gelî hir û di vê derê de aciz bike, vê gelî hir û di vê derê de teslîm bike. Bi armanca bi armanca teslîmkirina vê gelî xwe teslîm bike û bi armanca ku ev gel li vê derê de tengav bibe êdî ev siyaset li ser vê gelî tên meşandin. Belê baş e tê bibûrîne dema me ber bi dawiyê ve diçe. Gelek spas Arîn Elî endama Rêveberiya Nexweşxaneya Avrîn ji Kantona Şehbab rêya telîfonê bi me re bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.